Li dor vê mijarê gotûbêjekê digel berêz Doktor Dilawer Herkî qaymeqamê qeza Akrê dikin ku li Duhokê li stûdyên me dê digel me da bîtin. Cenabê Doktorî tu bi xêr hatî, spas ji bo beşdarîkirina te. Doktor tu bi xwe zanî berî tu bibî qaymeqamîş îtir ev kêşeye her hebû. Ev babetê ava Akrê jin babetekî dûr û dirêj e li sala 2012 yekê ez ê xelet nebim berê binyatî bo hatiye danan. Niha karkirin tê de berdewam e. Tu çê girintiyekê bidê, zemanekê bidê hewlatiyên Akrê ku karkirin dê tê de berdewam bîtin, sala bêtin dê kevîte di xizmeta hewlatiyan de bo vê çendê ev kêşeya ava vexwarinê, ava paqija malan li Akrê û derdorê wê nemînin? Zor spas bo hingo, zor spas bo wê mêvandariyê. Wela piştî cenabê serokê hikûmetê seredana bajarê Akrê kirî berî sê sala giringiya wî projeyî teben projeyekî stratejî ye. Cenabê wî û mekteba wî bi xwe ser hindê rawestan ku ew proje zîtirîn dem bête kotayî înan. Bes kêşêt here giring yêt hebîn ku ew ê keleke bîn serêk. Ew kêşe bîn ew ê ku gel kompaniyê hebî, kompaniyeka biyanî bî. Heta ku kêşê wan safî kirî û corê boriya hatine guhorîn û hatine ew borî ku berdest bin ewan kar bînîn. Îca berhindê ew proje me dest pê kireve. Sererayî wê qeyrana darayiya ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê pê da borî, mezintirîn piştevanî ji layê nivîsîngeha cenabê Serokê Hikûmetê bi wê projeyê hatiye destnîşankirin û nûke proje berew qonaxê exîrê çîd. Proje teqrîben eger tu bihê hisêb key wekî karî 75 sedê jî yê xilas bî berew kotayiyê çiku nûke yê em ê dana dest torê boriya den yanî torê avê danî nav bajêrê de senterê bajêrê de û eger Xwedê hez ket sal bi sala bihêt ew proje dê kotayî pê hêt. Zor baş e. Doktor tu dibêjî sata 75 vê projeyê temam bûye. Êtir nivîsîngeha hêja Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî berdewam li ser xet e. Kewate karên kompaniyê berdewam in. Hink şên fişarekê zixtekê li kompaniyê bikin ku sala bihêtin berî destpêkirina werzê havînê ev proje bikevîte di xizmeta hawlatiyan de bo vê çendê çûn havîn zêdetir heyva 6 û 7 dest pê biketin. Bo vê çendê ev kêşeye careka dike ser hel nedate ve di nava Akrê de. Yanî fişar û zixtên we berdewam in bo ser kompaniyê hemahengî, havkariyek bo vê çendê zîtir di wextê xwe de temam bikin. Taben av tiştekî reîsî ye yanî ku bo jiyanê yanî eger av nebît hema jiyan dê rawestît. Ber hindê nûke jî wê qeyrana avê de me prosesa tankeraya hey me teqrîben berî berî sê çar rojeka me muwafiqa 27 bîrêd avêd înay bo min Akrê û dewriberêd Akrê. Bes eger Xwedê hez ket em ê gel kompaniyê cidî serxet ku eger Xwedê hez ket sala bihêt em kompaniyê welê bikeynê ku Xwedê hez ket wî meşrûî îstîlam bikeyn. Baş e. Niha di nava Akrê de hişta ev projeye temam nebûye. Bijneke proje temam bîtin kêşa 25 sala kêşa avê li Akrê dê çareser bîtin. Niha hek çawa îdareya bêaviyê diden di nava Akrê de we çawa çareser kiriye? Bawer bike rojane em ê gel rêveberê ava Akrê kak Zirarî em ê ser xet, gel layenê peywendîdar em ê ser xet bo hindê ku em nehêlîn yek mal bê av bibîn. Em mustemirê ser xet bike me tankerê hey projê tankirê girtina tankera ku tanker belaş dê bo hawilatiya çin. Eger kêşek hebît ku wê re negihin şem'e wê re negihin me seyare hêştayê zêde kirî nûke. Gel kolanê bîra çiku bîr ava jêrzevî behrekê zorê muhîm e bin a em nizanî ka kengî dê hişik bin. Her te dît meselen ev roke wî gundî ava hey spêdê rabîne ve got wela bîra wan hişik bî. Îja xweşbextane rastî spas bo cenabê parêzgarê Duhokê jî ku gelekî harîkar e gel me ew bîrêt ku gelek zî hişik bibin mubaşir em dest deynê kolana bîreke diya bedîl ku bişeyn an jî dê qolatiya wê zêdetir lêkeyn da bişeyn hawlatiyên me bê av nebin. Baş e bes cenabê doktorî hawlatiyên Akrê gelek gileyan dikin dibêjin rast e av niye weke pêwist niye bes eger ew zêde gavên ser avê bihêne qutkirin bihêne birîn lewaneye beşeka zor yan kêşeyeka zor ji vê bê avê bihêne çareserkirin. Enî tîmên we rol heye ji qutkirin û birîna ew zêdegaviyên zorê li ser avê hey. Enî li gorî ew zanyarîn gehiştîne min. Zêdetir yan bijim hezaran zêdegavî di nava Akrê de li ser avê hene. Tîmên we weke pîwist dîvçûnê nakin bo birîna wan avan. Bo nimûne, bêjin mal heye sê xet hene, mal heye çar xet heye, mal heye xeteka 24 saetî ya avê heye. Hink agadarî vê kêşeyê ne? Eger bîra cenabê te bên me berî sê çar heyveka me proje ragihandin ku em hemî ew hedîqe û ewêd ku ber derê malan e, ewêd ku kiriye daristan, ewêd ku temate û xiyara bi xwe çînin û wa cihane me hemî gotî bêne ragirtin. Û me daîra avê ya rast pardî gel tîmeke xas bo hindê ku seredana hemî gerekêd Akrê bikin. Ewêd zêdegavî ewêd ku bê saet şolken, saeta dabeşkirina avê ku naxînte ve, ewan hemî dê lê hêne birîn bê ciyawazî jî me çi ferq û cudayî jî nîne ka kî bît çi bît, bes me hemî ew îcraatêd yasayî derheqê wan de yê wergirtî. Baş e eger amarek li cenabê te wergirim kak doktor. Yanî di nava Akrê de bîra min têtin destê we xweş bin, we kongreyeka rojnamevanî kir derbareyê wan zêdegaviyên li ser avê têne kirin, ew ên ava paqij bi fîro didin. Di şê amarekê de ye min piştî wê kongreya rojnamevaniya cenabê te yan piştî ew biryar û rênmayên we derkirîn, we çend zêdegavî birîn, we çend baxçe têk dan, ji bo vê çendê ku ava paqij vegerêtin bi edalane, dadperwerane dabeş ken ser hawlatiyan. Her piştî kongira me ya rojnamevanî mawê 15 rojay da Rêveberiya Ava Akrê elan kir ku 89 hawlatiyê hatî daxwaza hindê ken ku saeta bo daneyn. Me saetê bo dayê xistî pê kirî. Her ser daxwaziya wan û lijnê me yê tecawuzata me 17 kesê rêk daye me dadgehê ew ê ku serpêçîkar bîne serpêçîkarê wan gelek mezin bîne me yê rewaneyî dadgehê kirî. Nihaş hene cenabê qaymeqamî di nava Akrê de zêdegavî hene lê we zêdegavên wan nebirîbin yan we dîvçûn nekiribîtin hene. Yanî hawlatî niha haş dengê min û te bîtin haş vê hevdîtina min û te bîtin. Şêst sibehî bêt qesta te biketin li qaymeqamiyetê dîvçûnê biketin biştê filan zêdegavî hey filan mala yan filan cihe ava bi zêdegavî rakêşay bixweng dişên berdewam bin dîvçûnê qutkirina wan avane. Em dê spasiya wa hawlatiya kein ku bihên bêjne me ku zêdegaviya hey, ne zêdegavî ser avê. Her zêdegaviyek bête kirin, eger hawlatî harîkarê me nebin, em neşên karê xwe cêbecê bikein. Em jî her beşekîn hawlatiya, ez hez kem dengê me bigehîte hemî hawlatiyê di bajêrê Akrê, ku her zêdegaviyek her babetê av bît, kehreb bît, zêdegaviyê ser mulkê giştî bin, ser zevî û zara bin, Bihên gehîne me, em dê memnûnê wan bîn û dê eger vê bêne parastin jî her kes nizanin kanê kê gotiye me û em dê evê wan mafê wan dê hête parastin. Baş e paw çawa bû ew gerekên zêdegaviyê li Akrê hatîne dirustkirin yan bijin ew malêt hatîne dirustkirin li Akrê zêdegavî we cadên wan bo qêr kirîne we av bo rakêşa tiştî wesa heye? Nexêr ewe ew zêdegavî ne ewêd ku hatîne dê temlîk mutecawizîn daxwaza temlîk mutecawizîna kirî berî sala 2018 ewe ew in ewêd ku yasa 2018 jê dikirî piştî 2018 hîç kesek nahête kirin û hîç xaniyek nehatiye avakirin bajêrê Akrê. Zor baş e. Cenabê Qayimqamî bi hukmê vê çendê ez ji xelkê Akrê me ji ber hindê dixwazim zortirîn pisyara bikem. Xelkê Akrê gileyan diketin pêştê a projeyên pîwist Akrê nayêne cêbecêkirin. Yani li zorbeya navçeyên dike proje hene lê Akrê weke pêwîst ev proje nayêne dîtin. Bo nimûne cadewban li Akrê, cadeya Nigereka Azadî, cadeya Çîtin bo Bederê Qişlê, ew cadeya li Cotsayêtê Tirkfilayêta pîşesazî li wê şêstiyekî heye ewan e. Yani cade û banên Akrê gelek kevin bûyne, xirab bûyne. Boçî karkirin di cade û banan de nayête kirin di nava Akrê de. Ji ber vê yekê Akrê qezayeke ku ya geşt û guzarî ye, xelkekî zor, geştyarekî zor berê xwe dide Akrê. Taben piştî ku berfirehbîna rûberê bajêrê Akrê 22 gund hatîne ser sinûrê bajêrvaniya Akrê. Ew 22 gund bargiraniyeka mezin a xistiye ser şarevaniyê çiku ew jî her aîdî nûke bi rê bi şarevaniya Akrê ne. Ew gerekê tu dibêjî gereka mislen 11 Eylûl ew kêşê ser hey me ya çareser kirî her wê qonaxa nûke da belênder dihêt karê xwe ket. Ew gereka fewcê ku gelek gazinde hey ew dihête çareserkirin rastî ew jî cihekê zorê yanî rastî ev 2025 me nav daxila Akrê de bajêrê Akrê ev salek ku neheyve ez wekî deverdar dest bikar bî. Projeyên me û planên me ev e ku em yek gerek nehêlîn bê qêrkirin. Rastî em dê bes ew e hûn zanin qeyrana darayî ser me de hatî. Eger Xwedê hez ket plana me ew e em belê. Gereka Simaxokê ez bawerim nizîkî 10 sala ye bûye beşek ji gerekek yan bijin ser bi şarewaniya Akrê ve. Tu zanî heta niha jî nava koçe kolanên wê tapotoz e. Yani yek kolana wê nehatiye qêrkirin, nehatiye konkrêtkirin. Hokar çi ye? Xelkê wê derê ev gazina berdewam digehîn nehingo. Belê Simaqo koçîna Mela Ferzoy, koçîna Hesen Bedoy, Kuşkî, ew koçîney ewane hemiya rastî ew rêzekê gundan e ku gelek tazeyê hatiye ser şarevaniyê ve plan hemî plan me yê danay û me yê budce jî yê terxan kirî eger hat û budcê me yê sala 2024 hat ba yê perepêdanê ew ê tu cenabê te behs ket hemî yê tê da. Bes çi perepêdan bo me nehatin. Eger hat û sala 2025 jî bo me bihên ew gereke hemî dihêne cêbecêkirin û dihêne qêrkirin. Baş e. Yek ji gileyên dike cenabê qayimqamê ev e gileya geştyaran e. Ji bilî xelkê Akrê ya geştyaran bêjin heta nûke we planek niye ji bo vê yekê ew geştyarê ku seredana Akrê dike diçite bederê Qişlê yan serê girî tu xwe dizanî rojên pêncşemî û cum'a û rojên heynî rojên bên vedanê gelek qelebalix dibîtin. Her wiha li Sîpey ku rojane bi hezarehan geştyar têtin. Li Kanîzerkê. We planek niye ji bo vê çendê ewî xelkî çawa li wê derê hatûçûyê pê bikin yan jî otomobîlên xwe li wêrê rabigirin. Boçî bederê Qişleyek hewl naden cihekê taybet ken, dirust bikin yan her hîç nebîtin pasan bigirin, xelkî li xwarê sar bikin, geştyaran biben ber derê Qişlê serêgirî yan Sîpey bî eger bizanin cihekê yê bertesik bî cih nebîtin bes plan hene. Ev e gileya xelkî hengo bûne şavê yekê çareser bikin bo vê çendê geştyarekê zortir baştir berê xwe bide te Akrê. Teben bo hindî ku em bişên baştirîn plana geştyarî cêbecê bikin û bo hindî ku bişên bajêrê Akrê royekê gelekê can nîşa xelkî bideyn. Me gelek astengî hey. Bajêrê kevnê Akrê rêka wan geleka tesk e. Me got wekî bajêrê dî wekî meselen Şeqlawê dê lêkeyin em dê hatiçûnê memnû keyin hema xarê re dê hindek pasê xas înîn û dê serêxîn. Bes ew malê wêrê hemiya cihê gazinde bîn. Me plana hey eger Xwedê hez ket ger rêveberiya geştuguzar ger rêveberiya şînwara ez ê rîniştiye xarê berî 10 roja ku em geraceka zora mezin çêkeyn mentîqa eger tu şareza bî hema bin qişla Akrê da bêjnê mentîqa mezînka em wêrê xirê îstîmlak keyn û wêrê keyne geracê çend tabiq bo hindê ku bişên gileya xelkî nehêlîn ku bişên seyarê xwe wêrê rawestînîn û baştirîn xizmet ewa cenabê te dibêjît pêşkêşî geştiyarê xwe bikin. Ev dikeyn kewîte warê cêbecêkirinê da doktor. Me ya nûke textîta wê ya yê ser kar têken hem rêve çiko ewane tu dizanî Akrê bajêrekî zorê şînwar e û kevnar e. Lazim e em ew cihêt ku asarî bîn em destê xwe têne deyn. Gelek zor muamela wan gelek serederiya wan hinda tibîd em hind hişyarane gel bikeyn. Ber hindê gel doktor Bêkesî em ê ser xet bo hindê bişên eger Xwedê hez ket şêweyekî zorê can bi ku bajêrê kevnar jî têk neçît hem bişên wêrê xedemata bibeyne wî bajêrî wî bajêrî sax bikeyn. Dest xoş Doktor Dilawer Herkî qaymuqamê qeza Akrê li stûdyê me li Duhokê digel me bo gelekî spas doktorîn her hebin.